Serdestê bajarê Mûşê sê mizgeftên bi nav û deng hene. Mizgeftên gelek tarîxî ne, dîrokî ne jî ku emrê wan, temenê wan digihêje qederê 800, 850 salan sê mizgeftên mezin. Yek Ulu Camî ku ji re dibêjin mizgefta mezin, yê din mizgefta Şeref e, yê din jî mizgefta Eladîn Paşa ye ku ew jî li jêr e hema teqrîben di navbera wan de 400, 500 metre. Way xêredar bî înşallah ser çavê min, ser serê min. Wala silametiya te. Pirsyar dike. Li vê derê rûniştine sohbetê xwe dikin piştê li mêjê em ez menê çawa ye baş înşallah. Kêfa te çawa ye baş em? Ramazana te çawa derbas dibe? Her tişt dilê te înşallah. Wextê we çawa derbas dibe? Mûş hênik e îsal. Wala îsa mûş hênik e baranî bêr tê çayir bol e. Îsa miletê me têr e çavê wî têr e şikir ji Xwedê re. Mala Xwedê ava. Hemd Xweda re. Wextê ku ez nehatibûme li vê derê we çi xeber da? Min meraq kir. Wala min xwe îşê ailê me sohbet dikir. Em hez û biran em sohbet dikir. Hûn biran e? Hez û biran. Maşallah hûn ji ku derê Mûşê ne? Wala em ji ji şenî sêmalê em li wî alî ne. Ji aliyê çiya? Li aliyê çiya? Gelî aliya. Nêzê kaniya kewan? Na kaniya kewan li jêr. Bel tu mezin yan ew? Ew mezin e 4 sal mezin e. Ê ew mezin ew mezintir e tu di beriya wî de xeber dî ev çi îş e? Wala zimanê me mamosta zimanê zêde ye. Me biratî û destê me ji nedû bira biratî şîrîn e divê çi divê divê birayê te ye. Bira dime dime Ama dewranekî wisa ye mamo ku niha êdî bira jî di hemla hevdû nake. Ê bira îro Li ser mirîşkekî, li ser li ser sinir sinir erd. Tapmişî madiyê bi ye wisa dike. Ji wî ye te dibêje. Ji wî ye tapmişî madiyê me her kes xwe îlerlemişe naxwaze pirs ku birayê wî çi ye Lê men înanca qelb kêm bûye bir. Navê te çi ez bin? Navê min Xetî Hecî Xetî. Qet te aciz nekiriye? Na. Yani heyata xwe de qet aciz Heyatê de jê aciz nemame jê jê xemgîr nemame. Yani qet qasê serê derzî. Qet qet. Bajarê Mûşê bi nebatê xwe, bi fêkiyê xwe û bi tebîeta xwe bi rastî bajarekî nimûne ye. Di Bakurê Kurdistanê de gelek kesan vê bajarê nedîtiye, navê wî seh kirine tenê. Ermenî wextê ku li Mûşê bûn, çiyayê Kortik bi tevahî ji xwe re xistibûne rez û her wisa ev rezê Mongokê ku jê re dibêjin dîsa ji aliyê Ermeniyan de hemû bi rezan hatibûne xemilandin. Li ser salixdayînan digotin ku Ermeniyan şerabên xwe ji van tiriyan çêdikira, ji van tiriyên Mûşê yê bi nav û deng çêdikirana. Lê em dibînin ku li vê derê jî rezekî heye wa cotkarekî jî li vê derê. Cotkarê ezîz siba te bi xêr eyda te bimbarek. Çawa yî tu baş î înşallah? Em te nas kin navê te bi xêr? Navê min Rustem. Rustem. Navek çiqa xweş e ya na? Xwedê ser razî. Balkê kesî ji xeynê min ji te re negotibû navê te çiqa xweş e. Wala gerek sakiye herhalde. Navê min fazla kullanmış nak millet. Hindike navê min ve Rustem ya ecêb e yanî temamê çiya kortik niha bûye raz. Berê tune bû hoqasa raz lê dîsa taze taze xelkê Mûşê van razan ji xwe re datînin ne. Çi tirî dertê ji vê derê? Belê eynî sakiye deşta Mûşê pêşî ek tune bû yanî Baxê me ek tune bû, tune bû la. Paşê ya bû bû 5 sal e 10 sal e me teze başemiş kiriye tiriya reza. Em çê dikin. Yani behs dikirin digotin nizam bav û kalê we jî behs dikirin digotin Ermeniyan gelek li vê derê ji vê tiriyê şerab û mera we çê dikira. Niha zaten ê Mûşê, deşta Mûşê pêşiya meşhûrê wî tirê ye, rez in. Yani kî hate deşta jiwarê bara datin, ji hatin Bona şarabê Mûşê dünyace ünlü ye. Yani ew ê dibên İtalyan şarabı ne şarabı ew ek nebûye. Îsal li welatê Serhedê Berf gelekî kêm bû yanî di Bakurê Kurdistanê de hele hele Serhed cihê û warê berfê tê zanîn. Dema ku berf tê jî wiha şeş meh, heft meh, heşt meh li erdê dimîne li bajarê Qersê û Erziromê, Bidlîsê, Wanê, Mûşê. Ev welat welatê berfê ne. Îsal berf hindek kêm bû lê li bajarê Mûşê hê jî di vê demsalê de her çend hezîran be jî me hê jî wiha pelek pelekê berfê li ser çiyan e. Taze bihar hatiye, bihara ewil e, biharekî wisa xweş e. Dengê teyr û tilûran her wisa bêhna çîçek û nêrgiz û rêhan û. Yê tifê xwezayê bi rastî muezzam tiştekî ye. Dengê heywanekî heye ku ji wê dengê xweştir deng nîne. Ew jî dengê kewan e ku ji wan re dibêjin kewê ribat. Ku di van çiyan de gelek gelek kew hene. Menderes mirovekî ecêb e li bajarê Mûşê. Ew dengê Huseynê Rehmetiyê tê. Wey rehma Xwedê lê bî înşala. Kilama Nêçîrvan we? Belê. Te dîye? Dengê Huseynê Rehmetî hat, awa kewan xwe da. Ey Xwedê zanî dewam lê li malê jî em vekin ew dixwînin. Ha! Huseynê Orginosî ew jî Orginos gundekî hema hema di navbera min û wî de belkî du kîlometre ancax heye. Rehma Xwedê lê be înşallah li welatê Serhedê xasma li welatê Mûşê kesekî ku dengbêj Huseyn nas neke bi rastî nîne di Kurdistanê de jî wisa ye ku digo ez xezal im xezala egîtim gerdena min zer e çepilê min dirêj e porê min kej e nava min bi qendîl e zenda min bazin e tiliya min bi gustîl e lêvê min tanik e. Pozê min qerenfîl e ne kekê Menderes hem kewgirekî hem nêçîrvanekî baş e û hem jî aşiq û sewdaliyê folklor û dengbêjên Serhedê. Kekê Menderes tu baş î înşallah. Ez baş im. Xwedê rojê Remezana te jî qebûl bike înşallah. Û ji te re jî û ji hevalê te re jî em sipasdar in. Ez ser çavan hat. Eva 15 salê min e ez karê girtin û berdanê dikim. Tu kewa digirî û berdidî. Digirim û berdidim. Tu li ku digirî zêde li welatê me di van çiyan de di kîjan mintiqan de kew zêde ne? Mûşê, Kurtika Mûşê kew hene û Zengokê hene, Zozanê Delikê hene. Ev çi meraq e ku ewqasa ji te re çêbûye ku tu ewqasa pê re mijûl û xerîkî ewqasa zemanê xwe didî serê? Hezar derdê meriv hebe, meriv wetê bi vî here çolê meriv ji bîr dike. Heywanekî wisa wisa şarze ye, wisa baqil e. Mesela roja cotbûna wan tê dibine heval nêr û mê dibine heval li çolê erdê xwe ji hev du par dikin. Ev ya marî ne. Ev qefesê piçûk yê çi ne te got? Ev mê ne. Mê ne. Ev ê mezin her çar nêr in. Nêr in. Eva jî marî ye. Ribat kîjan e ke wê ribat? Ev e. Ew ku be qeqbo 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 ev e yanê? Belê rebatê ku kewan tînê ew kewan li hev dixin. Mesela çima yek ji yekî re dibê dibê ya eve çi ne dibê xayîn in dibê cisnê kewê ne çima Tiştê wisa tune tev şaş e. Çima wisa dibêjin? Ya hinekî asas xayîn em in. Em li wana fend dikin, em li wana pîlan dikin, em dafik datînine ber wan, em li wana bêbextî dikin em wana digirin. Ha mesela wextê ku hûn çûne niçîrê hûn kewekî ku ê dixwîne hûn dibin bi xwe re ew dibê qeqobo qeqobo kewê derdorê xwe top dike tîne dixe dafika we. Belê dafika me dixe dafika me ew niza ku me em yanî em ewî dielmîn bi xirabiyê. Em ewî dielmîn eger em neelmîn heywan tiştê wisa niza. Ha yanî ji ber wî awê dibêjin cisnê kewe. Belê belê belê. Ew jî saftiya xwe ka çi bêjin? Saftiya xwe ew êdî bi xebera me dike êdî xebera xwe nake. Yanî resmen nahêle ku ez li vir stafa xwe bikim, ez li vir pêşkeşiya xwe bikim ji ber ku dengê wî çiqas jê min xweştir e. Ez bêjim lê temaşevan ezîz her çend kew heywanekî şêrîn be jî biya min li van zozan û çiya û bera di nav dehl û deviyan de dengê wan xweştir e ji ber ku Mehmed Arif jî dibêje ez bûme kewê qefesa yê dilgirtî. Erê walla. Çiqas zor e ne? Çiqas zor e. Cê wana jî gerçekten ew jî Xwedê sebir bide wan. Lê em wana baş xweyî dikin. Dilê te pê wir nebe. Belê hêdî hêdî kêlî kêlî li bajarê Mûşê dema fitarê ye, dema berbangê ye lê çiqas ez tême vê derê xwarinekî ku bala min dikişîne ew e jê re tê gotin kebaba zirxê. Zirx çi ye? Zirx ew kêra mezin, ew satora mezin e ku wiha Goştê wiha dihêre, hûr dike. Ah wa osta dest pê kiriye. Hay saeta te xweş be înşallah. Bira quwet bî. Îşê te xweş e. Serçavê me rastî. Serçavê min. Serserê min. Zirx kebabî ku van salên dawî li Mûşê gelekî navê xwe daye. Çi ye ez benî kebaba zirxê? Ewa kebaba zirxê. Zirx çi ye? Zirx ev kêr e? Zirx ev kêr e. Erê. Makîne nakişîne nivê qîmê hanê. Evî goştê wî jî temam goştê temaşê ê rind seçmiş Ê çi ye goştê çi ye ê hevûrî ye. Goştê deware ye. Goştê ê mezin in. Gün görmez yer dibêjin. Bonfile. De çeke ka xweş çêdike nizam wellahî baş e. Maşallah. Goştê xwe da ber zirxê, zirx ku dibêje ew satora mezin e. Ostayê delal navê te çi bû? Yavuz. Navê Yavuz Sultan Selîm danîne o zama. Erê bab. Yavuz. Rewşa te çawa ye? Gelek spas şanê bi xêr hatî. Wey tu her hebî. Çawa diçe? Walla baş e Remezan e mezanin. Hala Ramazan e? Ji ber wî ana fitarê de hinekî wê yoğun. Qelebalixê heye gelek qelebalixê niha xelk hatine li bendê. Çar qat e û fûl tije ye. Ez dixwazim ku yanî her çiqas niha muşterî hêdî hêdî tên ber bi fitarê berbangê ye jî Orhan gelo dê ji bo temaşevanên Rûdawê parekî kilamekî ji me re bêje yan Li vir. Erê wala li vir bajarê ku bêje dilê te heye em ji te re sahne danin li vê derê. Erê Evdayêl Wa Evdayêl Liv dika şewitî li binê cihayê Êvarê Ro derketî ji qolê qolî baba da wergeriyam Zerga tavê xwe avête xêliyê serê ma zeryayên. Kulê tu kul bî bikevî mala mistê kalê sedê silikê ji êvar da kendalê muradê bi dest ketiye way. Ketî navê mêra ji me dikuje mînanê tucarê Helebê berana diqetîne ji keriyê peze evdayêl. Evdal wa evdal babo way Bê evdal tu yî wê lo sebîle zi way. Heta te xweş. Durma zirx çawa ye? Durma goşê te. Yavuz. Hazir e, zirxê me hazir e. Hop, eva çawa kamerayê dît şova xwe jî kir. Şovmenê we jî ew e, şovmen e yanî. Navê te çi ye? Ümit. Ümit. Çend sal e tu vî îşê dikî? Çar. Saeta te xweş. Wala Ümit gelekî baş çêdike. Vî jî qelîsê lel aliyekî çêdike lê kebaba zirxê jî wa Yavuz çêkir. Yavuz şîş şîş bine Yavuz bila bide berê ku ez bêjim li Mûşê wek min got yê kebaba herî navdar. Kebaba zirxê ye ku ji bo niha ji bo fitariyê Yavuz çêdike. A awha wellahî osta ye. Osta ye barke yan na? Ostakî pak e. Yavuz usta yanî her çend navê wî xweşê min neçebe jî. Lê kebaba zirxê jî hate serê. Ji bo fitariyê gelekî qelebalixekî zêde heye li Mûşê. Hêdî hêdî mêvan jî civiyan li vê restorantê. Li aliyekî Yavuz usta Kebaba zirxê çêdike dê datîne serê. Ema hindik çend xulek şûn da dê melayê mexrebê jî bang bide û Mûşî jî wek hemû misilmanên cîhanê bifitirin.